هەتەری دەماش ئادەما پێشکەشکردنا بتەنا دەژمێر دۆیە فەرموسەرجا. لە زانینگەها دۆکە سێ پێشمەرگەیەن لەشکەی ڕۆژیە بریندار دە ئاهەنگەکێدا هاتن خەڵاتکردن. ژانداک جێسەرکردایەتیا هێزە سیام یا پێشمەرگەیەن لەشکەی ڕۆژ سەردانا فێرگا پێشابیرێ یا مەشق و ڕاهێنانن هێزن پێشمەرگە یەن زێرەوانی کرد. ترامپ گەفێل وڵاتên ئەوروپای دخەوت بێژە ئەگەر وڵاتیان خوا و ئەندامێن داعشێنە و سووریە گرتینە بە نەگەرینن وڵاتên وان ئەوێ گرتیان داعشێ لە سووریێ سەربەس بەردە. دەم باش. دووبارە سلااف. شاندەك جێسەرکردایەتیا هێزە سیام یا پێشمەرگەیەن لە لەشکەری ڕۆژ سەردانا فێرگەها پێشەبیرەیە مەشق و ڕاهێنانên هێزên پێشمەرگە یەن زێرەوانی کرد. ڕاگەاندنا لەشکەری ڕۆژ بەلافکرد و ئیرۆ یەکشەمێ شاندەك جێسەرکردایەتیا هێزە سیام یا پێشمەرگەیەن لەشکەری ڕۆژ کۆژ عەقید فەرحان دەشتانی فەرماندەی لیوای سێیە لەشکەری ڕۆژ والیکاری وی عەقید حسێن بەرپرسên بەشن هەمان لیوایی پێک دەهات سەردانا فێرگەها پێشابیرێ یا مەشق و ڕاهێنانên هێزên پێشمەرگە یەن زێرەوانی کرد. شانداژ ئالیە فەرماندا ڕائد لۆرانس وەژمارەك فەرماندەیەن هێزا یەکەم لیوای سێ یە پێشمەرگەیەن ڕۆژڤە هات پێشوازیکردن ڕەوشا پێشمەرگە و ئامادەکاریên وان هاتن گۆتوبێژکردن. لە زانینگەها دهۆکێ سێ پێشمەرگەیەن لەشکەری ڕۆژ و هەر سێ پێشمەرگە دشەرێ ڕوبڕووبوونا حەشدا شعبیدا بەشداری کردبوون و بریندار ببوون دا ئاهەنگەکێدا هاتن خەلاتکردن. وەک وەفاداریەکیش بۆ خەبات و تەکوشینا هێزا پێشمەرگەیەن لەشکەری ڕۆژ دبەرەڤانیا دبەر خاکە کوردستانê de سێ پێشمەرگەیەن لەشکەری ڕۆژ لە پارێزگەها دهۆکê li herêma Kurdistanê hatin xelatkirin. Di ahengekê de ji aliyê xwendevanên zanîngeha dihokê du hatibû darxistin, rêveberiya zanîngeha dihokê sê ji hêza pêşmergeyên leşkerê roj yên ku di şerê rûbirûbûna çekdarên hejda şeعبî de di sala 2017 da birîndar bûne xelatkirin. Li gor rûpela fermî ya hêza pêşmergeyên leşkerê roj li ser torên civakî Facebookê li ser zarê rakandina xwe belav kiriye ku di ahenga zanîngeha dihokê de sê pêşmergeyên leşkerê roj hatin xelatkirin. Navê wan jî ev in: Amir Abdirehman, Xweşman Mihemed Şehîn û Husên Hacî Berzo. Her sê pêşmergeyên navborî di şerê çekdarên hejda şeعبî de di sala 2017 de birîndar bûne û ji ber giranbûna birînên wan hin endam ji laşên xwe ji dest dan û taniha guhdanek tenduristî taybet ji wan re pêwîst e. Ji bilî Amir, Xweşman û Husên Berzo bi dihan ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê di şerê hejda şeعبî de li Rebîa û Zumar navbera şehîd û birîndar ketin. Ku divî şerî de eniya Zumar û Rebîa li Duhokê bi destê hêza pêşmergeyên taybet ya Birêz Mansûr Barzanî û hêza pêşmergeyên leşkerê roj de bûn û destdanek di wê demê de her du hêzên navborî tomar kir. û wek çawa dijmin li Alton Kobrê li Hewlêrê nikarîbûn derbasî Hewlêrê bibe, li Duhokê jî wan hêzên navborî nehêştin ku hejda şeعبî derbasî Herêma Kurdistanê bibe û Herêma Kurdistanê dagîr bike. Dê twîteke nû de Donald Trump serokê Amerîka gefêl welatên Ewropayê dixwe û dibêje eger welatiyên xwe ku endamên Daişê ne û Sûriyê girtîne ve negerînin welatê xwe ew ê girtiyên Daişê li Sûriyê serbest berdin. Dê twîteke nû de Donald Trump serokê Amerîka gefêl welatên Ewropayê dixwe û dibêje ku ew ê girtiyên Daişê li Sûriyê serbest berde. Ajansa Rusyaliyom îro belav kir ku serokê Amerîka Donald Trump roja înê gef li welatên Ewropayê xwar û got eger welatên Ewropayê rê nedin ku endamên Daişê ku ji geznameyên Ewropî ne vegerin welatên xwe an go wan neba welatên wan dê derencamên metirsîdar hebin û eger heya Amerîka girtiyên Daişê li Sûriyê serbest berde. Dê Twîtterekê de Trump daxwaz ji Fransa û Almanya û hin welatên dinyên Ewropayê kir ku rê li ber vegera zêdetir ji 800 girtiyên Daişa terorîst li Sûriyê ku xwedanê regeznamayên Ewropî ne vekin. Amaje kir ku xilafeta Daişê li ber rûxandinê ye. Trump di twîta xwe de serbar kir ku hêzin welatê wî dê nêzik ji Sûriyê vekişin piştî ku serkeftinê li ser Daişê ji sedî sed bi dest vebînin. Herwiha ji dereka medyayî nêzî Donald Trump serokê Amerîka roja şemiyê ragihand bû ku di dema 24 demjimêrên bê de wê Trump daxuyaniyekê derbarê şerê dijî rêxistina teroristiya Daişê belav bike. Wekû hatî ragihandin ku Trump wê biryarekê derbarê şerê Daişê li Sûriyê derbike û eger heya ji nav birina yek car ya Daişê rabigihîne. Her di vê derbarê de rewangeha Sûriye ya mafê mirovan eşkere kir ku nîzî 200 çekdarên Daişa terorîst
روژا ئینابوری خۆرا دەستی چەکدارên سووریایە دەموقراتیک kirin di çarçoveya rêkeftineke dûrî ragihandinê de ku li gorî wê rêkeftinê 440 Daişî dê xwe li ser du beşan radest bikin. Beşê yekem 240 û yê duwem jî 200 çekdar. Tev jî ji rageznameyên biyanî ne. Hevdemî ku Amerîka amadekariyên xwe ji bo ragihandina pakkirina tevaya Rojelatê Feratê ji rêxistina Daişa terorîst dike. Li gorî torên civakî jî di her du mehêmborî de bazaran xelk û malbat ji deverên jêr kontrola Daişê de di dawîtirîn cih de. Di nav wan de malbatên endamên Daişê ji rageznameyên cuda cuda gihişt bûna deverên jêr kontrola Hesedê. Beryanha jî Amerîka ji welatên Ewropayê xwestibû ku girtiyên Daişê li Sûriyê ku welatî û xwedanê rageznameyên wê ne bi belba xwe wan dadgeh bike. Serbarî ku Amerîka dê alîkariya wan jî bike. Lê wekû hatiye ragihandin, welatên Ewropayê metirsiya wan ji vegerandina wan terorîstan ji ber fikir û ramanên wan yên tundra û terorîst heye. Tanha ew yek cihê nakûkiyeke siyasî û ewlehî li Ewropayê ye. Rusya û rejima Sûriyê eşkere kirin ku ew ê du dergehên mirovî ji bo derketina welatiyên Sûriyê ji kampa Rokban li başûrê Rojelatê wî welatî di 19 vê Sibatê de dêvekin. Li gorî dezgehên ragihandinê yên rejimê wê du dergeh bi hemahengî li gel her du desteyên hevrêzkar yên hevbeş yên Rusya û Sûriyê ji bo vegera derbider û koçberan wê bên encam dan. Li gorî daxuyaniyekê ji aliyê wan her du desteyan ve ku ew biryar wê 19 vê heyvê de têkeve warê cîbcîkirinê de ew jî li her du bajarokên Cilêb û Cebel Elxurab li derdora devera Tenef. Ew prosa wê li ser erêkirina derbideran bi neçarkirin bê encam dan. Ew derbider jî wê bên veguhestin ji bo deverên ku ew hilbijêrin. Li kampa Domîzya penaberên Rojavayê Kurdistanê li gundewarê Duhokê xoleke taykûwendo hat daxistin. Xole bi serpiriştiyarê xistina Domîzya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistanê Rojava hat birêvebrin. Maça taykûwendo navbera her du tîmên şaxê Hesekê Yekîtiya Xwendevanan û tîma Şîfa Gerdî bû. Piştî dawî hatina maçê lêstekvan û tîm hatin xelatkirin. براستی اب بطوله میواندار ما ایروج روجاوای کردستانی نه جباجار حسکه لویده که حاضرن وکو گو فريق اتحاد طلبه یکیتیا خوندوانا جروجاوا و اب بطوله براستی ما استغلال کر گو حاضریا وان لکردستانی گو دو گیهان کردستانی ام و مدرسه شفاگردی ما بهفدوره حاضریا و مدرسه کر و براستی اویا که انا اف بطوله لقاعة يكتيا عفوا رخراوة بارتي ديمقراطي كردستاني سوريا الدوميزة وبراستي ام سباسيا فريقا اتحاد الطلبة ديكن يا جوج روجافاي كردستاني هاتي حتى فيدي وزحمتي كشان نجبو في بطولة وام قالكي كيف خوشن جو ابو طولانا جو ايرو جو السبت بشروجه ده ام روجافاي كردستان جيل دار خينن وجو فريق مي فيدك الكامبا دوميز اتحاد الطلبه كتيا خوندوانا جو هرنا دعوت كرن لروجافاي كردستاني وام فيليست كهاني كي روجافا جبينن ان شاء الله نزيكو ندور يرو ام هات الفيدك ما وقت لقاك تشيكرو بطولات دورتامو كسي كردي مي سوري ال باشوري كردستان بعرف بطولة شكر قام هاتم قام بعرف ان سرها بالبيدا گودار و شوپیدرên rêbaz bultena demjimêr do bidawî hat, spas bo şopandina we her şad û bextewar bin.